Serî de rewşa Rojhilatê Kurdistanê Îranê ev demeke di nav qeyran û krîzên zor kûr de jiyan dike. Bi taybet demên axir rewşê aborî zêdetir ber bi çav bû ku rewşekî zêde nalibar e. Yanî her çend em dizanin sîstemê rejîmê Îran di hemû biwara de ji bo gelên Rojhilatê Kurdistan, gelê Îranê bi xwe wekî sîstemeke ku krîz dirust dike. Yanî her sîstem bi xwe waye. Ji ber di warê îdeolojîk de îdeolojiyekî mezhebgera ye bi taybet bawerî şîa zêdetir didin pêş, mezhebê şîa zêdetir didin pêş. Heman demê di warê zayendgerayî de bi taybet mesela bijin li ser çewsandinê îradeyê jin sîstemekî xwe bi rêxistin dike. Dîsa tek netewe wekî netewperestiyekî ku li nav rejîmê Îran derdikeve ew şûnekî wekî Îranê ku pir netewe jiyan dikin, renga reng netewe hene, baweriyên ciya hene û heta em bêjin gelek yanî pirrengiyekî li wê derê heye, sîstemekî wa ku tenê yek netewe îrade yek neteweyê berçav digire, yek ziman esas digire, yek ferheng esas digire. Ew di warê pirrengî de bi xwe re kêşeyên zor gewre çê dike û hewkat dema em basê rewşê jin dikin, basê rewşê neteweyan dikin, basê rewşê baweriyan dikin yê ku li ser cografya Îranê jiyan dike, Rojhilatê Kurdistanê jiyan dike. Ewane hemû ew sîsteme hemû were de bi xwe re krîz çê dike. Ji bo wê ew krîzên ku li Îranê tên jiyan kirinê, Rojhilatê Kurdistanê tên jiyan kirinê krîzên demkurt nînin. Her çend ew sîsteme bi xwe dibe sebeb ku bi demê re pirsgirêkên civakî kûr bibin, pirsgirêkên aborî bi xwe re bîne, bi taybet rewşê jin her biçe aloztir bibe, rewşê neteweyan her biçe aloztir bibe û bi taybet meselen gelek baweriyên cuda yê ku li wir jiyan dikin rûbirûyê tundûtûjiyê tên, rûbirûyê yanî siyasetekî tezîye telebiyê tên û ji bo wê ne ew di hemû baran de rewşê Civaka Îranê rewşê Rojhilatê Kurdistanê xirab dike. Ew ne hemû rastiyek in ku bi salhayê sal bi taybet bi pêşxistina sîstema rejîma Îranê de ew ew pirsgirêkane her berdewam bûne. Feqet di salên axir de ji ber ku ew sîsteme sîstemekî hişk e, dogma ye, sîstemekî ku îradeya civakan nas nake, îradeya neteweyan nas nake, îradeya jin nas nake, Bi demê re her çû pirsgirêk kûrtir kir. Meselen di demê dawî bi rastî êdî wa lê hat ku civak ew rewşe nekarî tehemûl bike. Ji bo vê taybet di salên dawî de gelek xwepêşandan çêbûn, gelek nerazayetî pêş ketin, bi pêşengtiyê jinan xwepêşandan çêbûn. Ciwan meselen niha li danişgeha hemû li ser pêyane tezahurat dikin, nerazîbûnê xwe îfade dikin. Dîsa mesela bê ku ferq hebe hemû netewe de îtiraza de cihê xwe digirin, nerazîbûnê xwe îfade dikin. Yanî her biwarekî de nerazîbûn li beramberî sîstema Îranê heye. Ew bi xwe re krîzên navxweyî civakê tîne. Heta em dikarin vê bêjin demên dawî wa lê hatiye ku civaka Îranî bi vê sîstemê sîstem ber vê rizîbûyînê ve diçe. Yanî wa lê hatiye êdî Civak nikare berdewam bike. Ji bo ya ew sîstem pêwîstî bi guhertin heye. Gel bi xwe ji wê dibêje. Ew civaka Îranê, civaka Rojhilatê Kurdistanê her wiha dibêjin. Ya pêwîstî bi gorankariyekî bingehîn heye. Eger gorankarî çênebe, civak nikare we tehemûl bike, jin nikarin tehemûl bikin, netewe nikarin tehemûl bikin, ew pirrengiyên ku li ser coğrafyayê Îranê jiyan dikin nikarin tehemûl bikin. Ji bo vê pêwîstî bi gorankarî heye. Ê dema gorankarî nebe hêzên derekî vê carê fişar tînin ji bo Îran çunku dizanin kêşe qol e û pêwîstî bi gorankarî heye. Rejîma Îran ji bo vêna nevekiriye, cewabê gel nade yanî li ser esasê çareseriyekî demokratîk cewab nade ji bo gel. Ji bo vê carê hêzên derekî fişar tînin ser rejîma Îranê û hewl didin ştê ku dixwazin di çerçeva berjewendiyên xwe de, berjewendiyê desthilatdariya hegemonîk de, hejmonîk de dixwazin Îran teslîm bigirin. Li gel me ji ew girîng e yanî ne di çerçeva daxwazên hêzên derekî de pêwîstî bi gorankarî heye. Çunkî ewane jî di çerçeva berjewendiyê xwe de hewl didin rejîma Îran gorankarî çêke. Em dixwazin bi nef'ê civakê gorankarî çêbibe. Yanî ew civake pêwîstî bi çi heye? Siyasetekî demokratîk, jiyanekî ku bi rastî li nav aramiyê de be, heman demê ew qas qeyranên aborî werin çareserkirin û hemû kêşeyên komelayetî werin çareserkirin. Yanî daxwazên civakê zor rewa ye. Dibê eger rejîma Îran ji guh li ewane bigire, dikarê destê wî bihêz bibe, dikarê heta ew rewşê ku hêzên derekî li ser siyaset dikin, dikare wêne li weset rabike û bi vî rengî ew kêşe werin çareserkirin û civaka Îranê jî dikare êdî ew rewşa qeyran û krîzên ku tên jiyankirinê dikare Wêna derbas bike û dikarin di navê axê de bi awayekî demokratîk jiyan bikin. Piştî Rojhilata Navîn de bi taybet di herêmê de jî dibînin her destwerdanekî, her êrîşekî ku li ser navçe çêbûye bi rastî rewşekî zehf giran bi xwe re înandiye. Nimûne li Sûriyê em dibînin êrîş çêbû, kêşe çareser nebûn, rewş girantir bû. Lubnanê bi vî rengî bû. Yanî gelek welatan em dibînin Iraq bi vî rengî bû, gelek welatên dîtir em dibînin Şerê ku çêbû nebû sebebê çareseriya kêşeyên civakî. Ji bo vê em naxwazin li Îranê jî heman rewş rû bide bi rastî. Her çend em ji wê sîstemê aciz in, her çend em hemû yanî civak jî, em jî em hemû dixwazin ew rewşa rewşa ku ne demokratîk e vere guhertin, ema ne bi rêbazên şer. Ne bi rêbazekî ku hêz mudaxile bikin û ew pirsgirêk were çareserkirin ku her çend em li gel vê ne yanî em dizanin Bi rêbazên şer pirsgirêk çareser nabin girantir dibin, qoltir dibin. Ji bo wê ne mudaxileyekî derekî eger çêbû dibê ku rewşê girantir jî li gel xwe bîne. Yanî ji bo wê em dibêjin cihê ku şer çêbe, cihê ku mudaxileyên derekî çêbibin li ser Îranê li navxwe de çareseriya kêşe çêbibe baştir e. Li navxwe de li ser esasê daxwazên civakê çareserî çêbibe dikare Hem Îraneke demokratîk pêş bixîne, hem dikare şer çênebe, hem encamên şerê giran yê ku dibe sebebê bi hezaran însan bên kuştin, bi hezaran însan li welatê xwe biçin, bi hezaran însan rû bi rûyî rewşekî giran werin. Bêyî ku ewe çêbibe, dikare eger ew şere çênebe li navxwe û kêşe çareser be dikare pêşî li ewana hemûya bigirin. Ji bo vê em pir li gel wê nînin bes Eger Îran jî daxwazê civakê guhdar neke, çunke em hemû dişopînin meselen di demên dawî de ku tezahurat çêbûn, xwepêşandanên gel çêbûn li Îran, beşek Rojhilatê Kurdistanê wekî Kirmanşa, Îlam, Loristan ku xwepêşandan çêbûn, rejîma Îran li cihê ku bersifê daxwazê civakê bide, hewl da civakê serkût bike. Ji bo bi hezaran însan qetil kirin. Yanî heta niha jî vekî bi aşkirayî amarê wê baş nayê zanîn ema ne kêmê 32 hezar însan qetil kirin rejîma Îranê. Ji belkim du beraberê vê be jî însan hatin qetilkirin. Bi hezaran însan li zindanan e, bi hezaran însan rû bi rûyî rewşekî pir giran yê siyaseta rejîma Îranê ya serkûtkirinê hatin. Gelek însan hatin sêdarekirin û hîna jî ew siyaset berdewam e. Heman demê de li ser navê Parastina desthilatdariyê sîstemekî milîtarîzeyî pir hişk li nav xwedê Rojhilat û Îran pêş dixîne. Yanî her der kiriye cewekî emniyetî pêş xistiye. Heta li nav danişgehan ku îro xwepêşandan heye bi pêşengtiya ciwanan heman sîstemê dixwazin pêş bixînin. Yanî danişgehan ji dêxe cihekî emniyetî, dêxe cihekî ku milîtarîze pêş bikeve. Yanî di vê mijarê de hewldan ew e yanî Çawa bikaribe bi rêbazên milîtarîzekirinê serkûtê bikaribe pêşî li daxwazê civakê bigire. Ji bo vê encamekî bi vî re bi vî rengî ne tenê pêşî li mudaxileyê digire, rêk vedike ku her deqe êrişekî li ser Îran çêbibe. Ji bo vê ne em vê jî dişopînin ku herî dawiyê jî lêdanek çêbû, encamê vê de em dibînin yanî Îsraîl car bi teqînên ciya, carna bi lêdana, carna jî hîna hereşe heye ku rewşekî girantir jî rû bide. Di nav gelê Rojhilatê Kurdistanê de em dizanin ku hestekî neteweyetî her berz bûye, her tim li pêş bûye. Ji bo vê ne tu carê ferq nexistiye ne navberê hezban, ne navberê beşên cuda yê Rojhilatê Kurdistanê her tim wekî hestekî neteweyî Çi pêwîst bûye bi rastî gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê kiriye. Ji bo vê ne gelek bedîl daye. Heta di salên daviyê de em dizanin yanî li şûnekê eger tiştek çêbûye hemû gelê me li Rojhilatê Kurdistanê xaven li wê mijarê derketine. Bi taybet em dizanin ne tenê li Rojhilatê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê eger rewşekî çêbûye Rojhilat xwedî lê derketiye. Bakurê Kurdistanê eger babetê neteweyî Meseleyekî çî bûye, gelê me li Rojhilatê Kurdistanê xwedî lê derketiye. Heman demê li Başûrê Kurdistanê jî bi vî rengî bûye. Yanî hestekî neteweyetî li Rojhilatê Kurdistanê gelek bihêz e û bi taybet gelê me li Rojhilatê Kurdistanê her tim dijberî wê bûye ku hizb nakok bin, hizbên Rojhilatê Kurdistanê nakok bin, dijberayetî yekdû bikin. Hevbeş kar xebat nedin meşandin û li ser vê esasî gelek carî daxwaz jî kirine ku hizbên Rojhilatê Kurdistanê yek bigirin, hêzê xwe bixin yek, li ser esasê bernamerêziyekî hevbeş kar û xebat bidin meşandin. Ji bo vê herî dawiyê pêş ew e ku em hevpeymaniyekî îlan bikin, navendê diyalog hebû û li ser vê esasê me xebat dida meşandin. Gelek çalakiyên hevbeş me kirin. Yanî wekî hizb li Ewropa gelek xebatên me yê hevbeş hebûn, li Rojhilatê Kurdistanê gelek xebatên me yê hevbeş hebûn. Bi taybet ji bo Rojhilatê Kurdistanê me wekî her heft hizban me bangê kir ku gelê me ji bo piştgiriya xwepêşandanên li Îranê çêdibin îtisabê serteserê îlan kin. Ji ber ku me her heft hizba daxwaz kiribû gel cewab da û yek yanî bajarê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê û bi taybet kesekî ku vêna red bike nebû. Hemûyan bersivekî erênî dan û kesek li malê xwe derneket. Ev mesaja vê bû eger hizbên Rojhilatê Kurdistanê yek bikin em jî amade ne li ser vê esasê çi daxwazekî hebe cewab bidin. Ji bo vê me girîng dît. Yanî lihevkirina hizban her çend du hizb li derve man hîna em hewl didin ku ew jî beşdar bibin. Ji bo me girîng e hemû hizb beşdar bibin. Sebeb çi dibe bila bibe. Her çend diyalog heye yanî dayînûstandin bi wan hizban re jî heye. Feqet hewldanê me ew e di beşdariya hevpeymaniya de ev her du hizbane jî beşdar bibin. Li Rojhilatê Kurdistanê jî me dît ku piştgiriyekî pir baş ji bo wê hevpeymaniyê çêbû. Heta em dikarin bêjin pîrozbayiyekî pir baş çêbû, xwewenderketinekî zor baş çêbû, tesîrekî zor baş kir. Em vêna zor girîng dibînin ku li dahatû de em wekî her pênc hizb bi bernamerêziyên hevbeş xebatên zor bi hêj bimeşînin û bi taybet hêzê xwe bixin yek li ser vê esasê bimeşin. Ya dîtir wekî Kurê Şah ku wekî Riza Şah pênase pê dikin, em dizanin di dîroka Îranê de hêzên desthilatdar her tim dijberê nasnameya gelê Kurd bûne, dijberê bi yekbûyîna gelê Kurd bûne. Îro jî piştî hevgirtinê li cihê ku piştgirî hebe, li cihê ku pîrozbayî hebe, li cihê ku wekî gavekî serkeftinê hebe, em dizanin ku Riza Şah derket vêna wekî rewşekî tezîyetelebî ya ku xwe qut dike ji neteweyên dîtir yê Îranê bi vî rengî girte dest, ji bo vê ev vê siyasetê dide nîşandan. Yanî hîna Riza Şah nehatiye ser hukm lêdwanekî bi vî rengî, dijberayetiyekî bi vî rengî dijberayetiyekî li beramberê yekgirtina gelê Kurd e. Dijberayetiyekî li beramberê bihêzbûna gelê Kurd, nasnameya gelê Kurd, Heta mirov dikare bêje dijberetiyekî li beramberê bidestxistina statuya gelê Kurd e. Ji bo vêna gelê me jî vê rastiyê dizane. Ne tenê Rojhilatê Kurdistanê. Yanî nerazîbûna gelek beşên dîtir yê gelên Îranê jî pêş ket. Yanî nerazîbûna xwe îlan kirin. Heman demê de helwest li beramberê vê lêdwanên Riza Şah çêbûn. Em vê girîng dibînin. Yanî ev têgihîştin heye. Çunke tecrûbeyên gelê me li Rojhilatê Kurdistanê, li Îranê gelek zêde ye û gelên Îranî jî dîtin ku eger kesekî hîn nehatî ser desthilat niha de êrîş bike li ser neteweyekî, nasnameya neteweyekî tê maneya ku tenê ne li ser nasnameya gelê Rojhilatê Kurdistanê sibê dist ve dikare bibe mudaxileyek li ser nasnameyên dîtir yê ku li ser cografyayê Îranê jiyan dikin, heman tişt dikare bibe beramberê her neteweyekî ku li wir jiyan dikin. Îca em vê jî bêjin, yanî dema em basê yekgirtina hizbên Rojhilatê Kurdistanê dikin li ser esasê parastina mafê gelê me li Rojhilatê Kurdistanê, nayê vê manê ku em wekî hizb ya jî wekî gelê Rojhilatê Kurdistanê ji Îranê xwe cuda dibînin. Nayê vê manê ku em li ser esasê siyasetekî parçekirinê vê xebatê didin meşandin. Bereksê vê her tim me li ser esasê neteweya demokratîk ku dikare sîstemekî demokratîk li Îranê pêş bixîne me her li ser vê esasê kar kiriye. Niha jî em vê girîng dibînin. Yanî neteweya demokratîk dikare ji bo hemû neteweyên Îranê pêşengtî bike. Dikare bibe mayeyek ji bo hemû neteweyên ku li Îranê jiyan dikin ku bi awayekî vekhev li ser cografyekî bi awayekî demokratîk bi hev re jiyan bikin. Ji bo vê em vê girîng dibînin. Bi rastî eger mafê gelê Kurd em bikaribin biparêzin, eger em bikaribin statuya gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê biparêzin, eger em bikaribin sîstemeke demokratîk ji bo Rojhilatê Kurdistanê pêş bixînin, ew dikare bibe serçaveyekî ku ji bo hemû Îranê ku sîstemeke demokratîk pêş keve.